کۆمەکە نژاد پەرستان ji ber axaftina bi Kurdî êrişî sê karkerên Kurd kirin û li wan dan di dîmenan de jî tê dîtin li taxa Turgut Reîsiya Bodrumê roja yekşemê komeke nijadperest bi çifte kêr û şîşan êrişî karkerên Kurd yên ji Sêrta Bakurê Kurdistanê kirine yek ji wan Mehmet Şakir Balta ye û du xalên wî ne. Mehmet Şakir Balta di derbarê bûyerê de ji Rûdawê re got wan li avahiyekê karê girêdana elektrîkê dikirin di navbera xwe de bi Kurdî diaxivîn. Her ji ber axaftina bi Kurdî êrîşkarên ku li gel wan kar dikirin gef li wan kirine. Pişt re jî li xwaringeha kompanyayê dîsa ji ber axaftina bi Kurdî dengê xwe li wan bilind kirine, tevan bi hev re bi çifte, bi kêrik û bi şîşan êrişî wan kirine. Balta gotiye jî di êrişê de serê wî şikiyaye li nexweşxaneyê sê kêl avêtine serê wî xalekî wî bi kêrikê ji eniya xwe ve birîndar bûye yê din jî pozê wî şikiyaye. Wan li nexweşxaneyê rapor wergirtine, cendirmeyan gotinên wan jî girtine, îro jî serê sibehê çûn li dadgehê gilî tomar kirin. Emên hayek ser biçine cem Şakir Balta ku yek ji wan her sê Kurdaye ku êrîş li wan hatiye kirin û li wan dane li bajarê Bodrumê kek Şakir dem baş. باش وێدەرخان Belê ez dixwazim tu ji me re hema ji destpêkê ve behs bikî. Çawa di navbera we û wê grûpê de şer dest pê kir yanî bi çi rengî dest pê kir? dengê min tê Belê belê. وێدەرخانە 20 roje em li molayîne em karê ceyranê dikin em anha Turgut Reîsê dixebitin. Ev 20 roje jî em karê xwe pirsgirêka me û tûkê niye lêbelê ev komehanê tice her tim dixwest ku me wekî rêya siyasetê teşhîr bikin tabî me rû nedida wana û em her tim jî bi Kurdî di navbera xwe de Tîne ew kek Şakir Türkin, Kurdin ji çi milletî ne? Ewa Tirkiye me re şêne. Belê. Ji xwe bêriya ku êrişê me nekir min car cana ji wan re jî digot min ji wan re got ve em 20 roje li Maraşê, Göksunê, İslahiye me alîkariya ev welatiyê xwe dikir. Belê. Lê dawiye de bi gereka wisa qewmî. Pêşiya qewmandinê de bêriya sê roja yek ji wan dixwest ku me wek endamê PKK nîşan bide an jî endamê KDP nîşan de. Belê. Ji ber ku em Kurd bûn me wek terorîsta didîta vî gelek cara jî aniya ziman lêbelê me digot bila biger neqewme bila tiştek çê nebî me dengê xwe zêde bilind nedikir. Belê belê. Hûna şan yek ji wan rabû me alîkariya me nakî me got tamam sekan bin em ê alîkariya we bikin. Em tam rabûn em ê alîkariya wan bikin midî raştine sator û pompalî û demirê û hêstina êrişê me kirin. Belê belê. Diyare gelek telefon ji te re tên kek Şakir. Belê mixabin. Dostên me car caran digarin Sûrê nerênin û xeynî serê min sê çar ciya şikestiye û milê min gelek deşî. Çend kesa êrişî we kir kek Şakir ew çend kes bûn? Çar kesa êrişê me kin lêbelê yek û derdora me bûn jî ya me digirtana. Me jî digot yanî me berdin qena em yek em şer bikin madem ki şer heye ewan me digirt ewan li me dida. Êdî sator serê me didan, pişta me didan. Kompalî derxistin yê derdorê nexwestin ku derxin û em hemî birîndar bûn. Xeynî wî ku jandarma hat, jandarma jî tedît kirin digotin kes virê nikare ji me re tiştekî bêje xwediyê virê emin vana ji virê bibin em ê we bikujin. Pêşiyayê de ji xwe xistbûne mejiyê xwe ku me bikujin. Yani we ev tişt hemî ji polîsa re got yan jî cendirma re? Ji wan re got. Belê. Îro hûn çûn we gilî jî kir? We îro gilî kir li cem dozgeriyê? Belê me girî kir got gerek ke dozger li we bigere hûn hêja werin. Jandarma hate virê dibên û çima röportaj didin tora civakî ya Rûdawê me got ev karê me ye çünkü em
gerem röportaj nedin toracvakiye mesele vere dadan. Ji ber ku mesele ne ve dadan ve ev hani werin cezakirin em mecburin ya televizyona xwe agahdar bikin. بله کس خودی لو درکت که شاکر جالیه بیجم پارتیین سیاسی باروya Diyarbakır Brez Nahit Eren telefonu mekir. Baroya Muğla'yı, ye Bodrum'u, Xeynevi, ye Hakpar'ı. بله Çend biraderin meyin avukat, siyasetmedarın Muğla'yı megar. Yan guameli serbi mijare bisekinin. Yani em بله gelek baktavarmış. Baktavariya me çi em zanin ku edi Kurd sala 21 de neftenine. بله یعنی اینها اون خود اولکاریه داد بینن یعنی هون دترسن جاره کدی Kariye de dibinin. Çünkü gelek dosyayı mecilli megar yani go em verin bava me go ne havciye. بله بله Çünkü me ali hukuki de em destkarı xwabkin çünkü hukuk gerek ali kariya me ke çünkü em mafdarın. Çünkü Bəli. yeku erişe mekirin evin. Yeku kere alişe mekirin evin. Yeku jmara gotin em wabkujin evin. بله راسته گلکی سپاس برز زۆر سپاس. شاکر بالتا یک جوان کسین کل بودرمه بویه آرمانجا ایریشک